Roj bi roj hurguliyên nû yên civîna navbera her du wezîrên Tirkiye û Sûriyê bi serperiştiya Rûsya li Mosko têne eşkerekirin. Li gorî malpera Middle East Eye eşkere kiriye ku şanda Tirkiyê du daxwazên şanda rejîma Esed di civîna Mosko de red kir. Li gorî jêderên Tirkî ku tevî hebûna Rûsî û rêxweşkirina Mosko li pêş encamdana civînê lê her du alî negihîştine tu girêbestan. Serbar kir ku şanda rejîma Sûrî ji şanda Tirkî xwast ku tevî hebûna Rûsî û rêxweşkirina Mosko li pêş encamdana civînê lê her du alî negihîştine tu girêbestan. Serbar kir ku şanda rejîma Sûrî ji şanda Tirkî xwast ku grûpên çekdar wekû komên terorîstî bi nav bike. Her wiha devera di bin kontrola Tirkiyeyê de li bakurê Rojhilatê Sûriyê devera terorê bi nav bike. Lê her du daxwazên şanda Esed ji alî Tirkiyê ve hatine redkirin. Her wiha rejîma Esed amadebûna xwe bi karê hevbeş li dijî PKK neda. Derbarî zanyariyên ku li rojnameya El Weten ya ser bi rejîma Esed ve hatiye belavkirin ku Tirkiye razî bûye hêzên xwe li bakurê Sûriyê vekişîne, jêderine taybet tekez kir ku ev gotgotên rojnameya El Weten belav kirî dûr ji rastî ye. Oytun Orhan pispor di Rojhilata Navîn de di navenda lêkolînên stratejî li Enqera got ku giringîdana Tirkiyê bi xweşkirina peywendiyan bi rejîma Esed re hilbijartinên Tirkiyê derbas kiriye û gelek xalne din yên giring ji Tirkî re encam dide. Serbar kir ku ev baştirîn dem e ji Tirkî re ku peywendiyên xwe bi rejîma Esed re xweş bike, bi taybet ku Rûsya bi Ukrayna re berûpêş nakeve û ev demeke xwepêşandan li dijî rejîma Îranê berdewam e. Tekez kir ku Tirkiye dixwaze girjiyê bi rejîma Esed re kêm bike, di heman demê de hêzê ji rejîma Esed re dide xuyakirin, wekû beriya demekê çend çekdarên rejîma Sûrî li gundewarê Helebê û Kobanê armanc kir. Serbarî ku wê danûstandinên rejîma Esed û Tirkiye dirêj bike û dibe ku di destpêkê de riya înfora navdewletî navbera opozisyonê û rejîmê de were vekirin û her du alî sûda aborî jê werbigirin. Tê zanîn ku di navbera her du şandên Rûsî û Sûrî li Mosko çend xal hatine eşkerekirin û yek ji xalên ku hatibû gotûbêjkirin vekirina riya înfora navdewletî ya ku Rojhilat û Rojavayê Sûrî bi hev de girê dide.